Birêz Zîver Ozdemîr Parlamentarê Batmanê yê AK Partiyê li stûdyên me li Bakurê Kurdistanê li Diyarbekirê werdigirim derbarê vê mijarê dengên Kurdan ne yên HDP yên Kurdan ku dibêjin dengên Kurdan yek alîker dibin di navbera her du tifaqan de Tifaqa Cumhur û Tifaqa Millet de. Birêz Ozdemîr êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Li gorî pêşbîniyên we rapirsiyên we weke partê weke AK Partiyê di wê baweriyê de ne ku Êvar baş dem baş keke Ebas. Gelek bi xêr hatî spas. Hin di wê baweriyê de ne ku vê carê jî Kurd dengan bidene AK Partiyê, AK Partiyê bi ser bixin. Belê ez wê baweriyê de me li herêmê wê dengekî gelek gelek baş wê bidin AK Partiyê. Yani ji bo dana AK Partiyê gelek sebeb hene kek Abbas. Yani di Tirkiyeyê de di vê sedsala Tirkiyeyê de dema Cumhuriyetê de yekemîn car di bi hikûmetê serokkomar, serokwezîr, wezîr tev ji bo mafê Kurda, ji bo zimanê Kurda, ji bo perwerda Kurda, ji bo çanda Kurda çi lazim be ji xwe re kirin pirsgirêkek ji bo wê pirsgirêkê çareser bikin gavil hatine avêtin. Tamam çi kiriye ji bo Kurdan AK Partiyê de dema 20 salên desthilata xwe de berê Ozdemîr. Berê Ozdemîr di dema 20 salên karkirina xwe de xebata xwe de AK Partiyê çi ji bo Kurdan kiriye? Tu dikarî ji bo min bijmêrî ev yek, du, sê, çar. Belê. Yek yekemîn tiştekî gelek gelek muhîm hebû berê di herêmê de xizmeta ne ya sehî ne ya perwerdeyê ne ya ez te re bêjim rê û rêberiya ne ya ez te re bêjim ji bo dewletê xizmeta ku bê kirin nedihate kirin. 10% dihate kirin. Ama di dema AK Partiyê de li li Stenbol, li Marmara, li Behra Reş, li Behra Spî, ez te re bêjim li Anatoliya Navî çi hebûya li herêmê li her vilayetê yanî bajarê û navçeyê herêmê gundê herêmê yek bi yek ew ferq me ji holê de rakirin. Yekemîn AK Partî wê xizmetê bike. Duemîn Duemîn di Tirkiyeyê de Kurdî qedexe bû. Zimanê Kurdî qedexe bû. Pirtûkê go bi Kurdî qedexe bûn. Bes müzîkeke go kasetek yanî pîlakek banteke Niha jî gelek caran qedexe ye Kurdî li Tirkiyeyê. Beriya niha grûpeka muzîkê li Stenbolê di cadeya Akserayê stran bi Kurdî digotin. Ji aliyê polîsan ve hatin qedexekirin gotî nabî hing bi Kurdî biaxivin stranan bibêjin. Ez benî li Tirkiyeyê de di her cihî de bi Kurdî hem muzîka Kurdî hem zimanê Kurdî serbest e. Bes vê her dem jî yanî vê demê bes na wê gelek carê dijî pirsgirêk wê çê wene holê wê çê bibin. Ya muhîm ev e yê îdare yê ez te re bêjim bingehiya qanûnî ya yasayê ez te re bêjim îdarî ev ya vê bingehê gava ku tu serbest bike bi Tirkî jî hinek bi Tirkî jî gava ku muzîkekê dibêjin belediyenin ez te re bêjim tu mudahale dikin qedexe dikin an pirsgirêkê wilo çê dibin ev ya ama yeke xusûsî li cîkê çê bûbe ev ya ne am e. Tiştekî wilo tune li Stenbol tu here kî dere kî dawet ciyê ku dawetê çê dibe ciyê ku restorantê ew dibe ciyê ku muzîk lê çê dibe bi Kurdî li her ciyê ew bike li herêmê jî li wê dijî. Ha çi ye ji bo qedekan hinek ez te re bêjim dibêje ki yanî bi qenaeta min belê fermo. Temam. Hin niha di wê bawerê de ne ku careka din dengên Kurdan bi dest bixin. Êtir AK Partî dengên baş li Bakurê Kurdistanê, li Stenbolê, li her derê ku Kurd hebin. Baş e. Niha nizîkatiyek, nizîkatiyek di navbera HDP her wiha AK Partiyê dirust bûye, fraksiyonên wan çûne cem hev gotûbêj kirîne. Ev yanî nizîkbûna hevdû ya HDP û AK Partiyê heya ku derê wê berdewam bîtin? Wê verêja wê berhemê bibe pêvajoya aştiyê û çareserê careka din li Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê dest pê bike deve? Ez benê birêz Serok Komar ev manga ku em tê de di serî de hate Diyarbekir. Li Diyarbekir de di mîtînga xwe de jî anî ziman kî got 2050 de el li kîjan nuqtê de bim ez anha jî li wê derê me. Yanî axaftinê min ê berê, sozê min ê berê, qenaeta min ê berê, baweriya min ê berê çi ye 2050 de anha jî ew bawerî, ew qenaet, ew sekna min li cî xwe de ye. Bes di vê meselê de bi siya yeke hizbeke ez te re bêjim di parlamentoyê de grûba wê hebe. Ev ya hdp, chp an jî va partiyê de. Yanî mimkun e her daîm bi hevdî dîtin çêbibe, ez te re bêjim munaqeşe çêbibe, axiftin çêbibe, eva re mimkun e. Ya muhîm ev e, ya muhîm AK Partî û gelê herêmê. Çunkî di vê pavajoyê de, di vê çareserî çareseriyê de me ez parlamenterekî AK Partiyê me û li herêmê jî parlamenterekî Kurd im jî di wê komîsyonê de jî min cî girtibû. Di wê komîsyonê de jî di wê rojê de jî min îtirazeke min hebû. Min digot bes bi HDP'ê re bi tenê ev mesele çareser nabe. Çareser bi gelê herêmê tevî re dibe. Ez te re bêjim bi STK'yê re dibe, bi parlamenterê AK Partiyê re dibe, bi HDP jî ew jî aktorek e, bi HDP'ê re jî gereke bê axiftin berê mimkun e. Birêz Zîver Ozdemîr parlamentarê AK Partiyê yê Batmanê li studî me li Bakurê Kurdistanê digel me bûyî gelekî spas. Maşallah Kurdiya te gelek paqij e Birêz Ozdemîr. Em ê hewl dên di demên dahatî de em ê nîqaşên xwe berdewam bikin li ser gelek babetên dike. Gelekî spas ji me biborîne demê me kurt e.